Bêguman îro semînara me babeta wê jî Şoreşa Sûrî, rastiya dem û cihê wê. Şoreşa Sûrî berdewamiya pênc sala ez dibînim hacetî rexne ye, hacetî em lêvegerekî bikin gelo ka şoreş mad wek astê xwe şoreş yan têk çû. Me dawiya wê jî me piştî şîrove kir û danûstandin kirin Şoreşa Sûrî di baweriya me de Hacetî lê vegerê ye, hacetî no em hinek alav û edewatê vegera wê şoreşê bikin we illa şoreşa Sûrî têkçûye, navê şoreşê nemayê, mixabine lê divê em çarekî bikin. Em ta wek Kurd jî me çi jê feyde kir, me çi jê qizinc kir, ew jî cihê guftogoyê ye. Sebaret ev semînar niha em lê hazir bûyî ya ku mamosta. Hişyar pêşkêş kir, baweriya min de gelekî giring bû, di wextê xwe de bû, divê lêvegerek ji bo şoreşa Sûriyê bê kirin. Ser astê Kurdistanê, ser astên xelkê me yê li vê dirê ev şoreşe cihê xwe de bû, cihê xwe de nebû û ev e tiştekî normal e di jiyana Kurdistaniyên Rojavayê Kurdistanê. Hêt salên siha de, salên çila de ewan dizanîn ku çil Kurdistanê bi tevayî çêdibe, çil cîhanê çêdibe. Yanî wata miletê me xwe dibîne pişkekî ji van rûdanê he. Ev tiştê wisa cure semînarên wisa ne gelekî giring û di cihê xwe de ne û dixwazin ku berdewam bibe da xort û xelkê me bêtir mifayê jê wergirin.